Belê Dildar cejna te jî pîroz be. Renge gelek Bisekin deqakê. Ev ev Şewket Şewket zanî ez ne dildarim dil bixwînim. Belê belê dil bixwîn. Ha baş yanî te binê hayê te ji me hebe ji ber Belê saet ev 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 saet pêş tu mîvan bûyî. De hûn herkî ne herkî temaşevanên îcra herkî ecêb in a. Herkî pir hev digirin. Bi dildar re bûyîn. Ez zanim zanim min temaşe kir tu herkî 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 baş hev digirin qîmeta hev zanin. Herkî jî hem li vê derê hene li başûrê Kurdistanê hene hem bakurê Kurdistanê hene hem li rojhilatê Kurdistanê hene. Herkî li cem me tune ne rojava tune ne maşallah herkî li hemû dinyayê belav bûne li Ewropa li Amerîka li hemû derê hene. Qîmetê hev zanin binêre dildar di serê te de maye backgrounda mêjî te de maye ev cara di diyên siyan e tu ji min re dibêjî dildar hevalê min e dildar gelekî jê hez dikim û baş saet 5 başî pêşkêş dike lê temaşe dikim belê Şewket ev jî derziyek bû ha yanî aciz nebî ji min min wisa xwest Bînim bîra te. Min belê min fêm kir peyama te geşt dilbixwîn gelek cara dildar jî heman gazindê dike dibêje tu ji min re dibêji dilbixwîn. Yani bawer ken ez gelek gelek zêde ji te jî û dildar jî hez dikim. Ez jî gelekî ji te hez dikim. Rojnamevanek her demê jî dibêjim Şewket rojnamevanekî baş î, rojnamevanekî zîrek î. Tu zinar gelek hevalên din karê xwe de jî gelekî ser.